Temaşevanên birêz li ser vê mijarê jî Mamoste Cedan Elî endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mêvanê min e. Mamoste dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Her kesek çaverêya encama vê lûtkeyê dike. Di nerîna we de hûn wekû şirovekarekî siyasî, wekû siyasetmedarekî Kurd encam wê çi bin? Nexasim li ser operasyonê leşkerî, li ser deverê bi giştî. Zor spas ji mêvandariya we ji me re. Em rastî bêje cîhan heme û herêma Şerqil Ewsat û dewletên Silhêz, Umam Mutehîde û taybetî jî ê bi rewşa Sûrî ve mijûl in, heme çavdêr in, dimeyzênin bê ka ji vê lotkê wê çi dibe. Ev lotke çi hat piştî Çend sala bû sê sala nekarîbûn bi hevdû re rûnin ji 2019 ve. Hinek sedemê sereke hebûn, korona bû self nedîbûn nav wa de nakokiyê wan jî îhtîmala hebin. Ev ev lotke tê ehemiyeta wê piştî civîna NATO a sereke got çêbû û Tirkiye endam e tê de û berî du roja jî Lotkeke bi serpereştiya Amerîkana li Siûdiyê hatiye û dewletên Erebî û Iraq jî teban di nav de ê ku hazir bûne. Ev ne we tê xuyakirin no Tirkiye niha qozê wê bilind e an jî bi zimanekî dî wek dibêjin zehra wê duşêş jê re hatiye. Amerîkan bi hacetê wan e, dewletê erebî bi hacetê Tirkiye ne, NATO bi hacetî Tirkiye ye, di hinek di hinek zawî de ye, di hinek tişt de. Rûsya bi hacetî Tirkiye ye, Îran bi hacetî Tirkiye ye, nîzama Sûrî bi hacetî Tirkiye ye. Bi rastî qozê wê bilind dibe di vê haletê de. Dikarê yanî metirsiya mezin çi ye? Go karibê proja xwe ya go dixwazê armanca wê. Yanî mamosta pirs di vir de ye, pirs di vir de ye. Êran û Rûsya wê rê bidin Tirkiyê ku operasyoneke nû encam bide? Eşkere, eşkere rû nadin bes îhtîmal e go nikaribin di rûyê wê de jî bisekinin. Yani weke tê xuyakirin niha şirovekarê siyasî û çavdêr li vê lotkê û civatê duqolî çêbûne di nava de heye sêqolî çê nebûye paşî saetekê saet û nîveke dî û hûrgulî jî bi rastî ji civatê roj jê re dibin heta derkevin bê ka çi çêbûye di nav wana de lê her her terefek ji vana bi armancekê hatiye vê vê lotkê ye hatiye vê dîtinê. Bijara sereke di vê di lotka wana de rewşa Sûrî ye. Belê. Tirkiye dixwaze di rewşa Sûrî de miflis dernekeve. Ji 2016 ve hetanî niha sê operasyon pêş ew kirine, cîbicî kirine. Sê cara derbasî û deverên Sûrî birine, jê jî deverên herêmên Kurdî ne, Efrîn e, Sirê Kaniyê ye, Girê Spî ye û niha jî çavê wê li Til Rifat û Minbic e. Ê got di bin rêveberiya xweseriya bi rêveberiya PYD'ê de ne. Bi rastî metirsîke gelekî mezin heye. Amerîkan jî glopa kesk dibêjin nedane. NATO jî glopa kesk nedaye. Umam Mutehîda ji xwe nadê adeten ji xwe re glopa nadê kesî yanî. Rûsya û Îran wek çavdêr dibêjin erê nakin li ser yanî êrîşekê nû çêbikin dibêjin DAIŞ xwedê giravî wê serê xwe rake wê xirabî çêbibin. Ême divê tiştê sereke hene, çareseriya siyasî heye, vegera xelkê bi rengekî aram û bi û bi bi erêya xelkê. Yani mamoste mamoste Celal li gorî axaftina te em bêjin Tirkiye wê armancên xwe bicî bike çi bi operasyona leşkerî be yan ne bi operasyona leşkerî be. Eme dibêjim eyn wa ye, aniha jî rojane rojane êrîşê wê hene bi bi firokê bê bê şifêr bi wekî dî bê bi yanî qesfa wî ne li li Eyn Îsa û derê dî Tirkiyê ne rawesta hene rojane dikê ê got dixwazê weyne yanî. Dikujê kesê ku dixwazê dikujê ji aliyê pkk wana be û kadirê wana ê ku di lîsta wîna de ye ku dixwazê wana ew bike. Ême dibêjim şerê wî berdewam e û ceddî ye di vêna de û rêkeftin di nav Tirkiya û Rûsya de û Tirkiya û Amerîkana de heye û PYD jî dibêjê Mezlûm Ebdê dibêjê em ê îltîzamê bi rêkeftinê bikin. Yanî taliya wêne meselen berê xwe dane supayê Sûrî an jî rejîma Beşar anîne derdora Kobanî û derdora Cizîrê û Eyn Îsa û wan dera ino xwe pê biparêzin. Yanî ême bi nisbet me weke Kurd ez dibêjim em qezenca me ne di vê lotikê de heye û ne ti lotika de heye. Ava ger ava me li ser êgir e. Ava serê me li ser êgir e di rêya Siyaseta çewt û xirab a ku PYD'ê em gihandine vê qonaxê. Weke beşek serek miletê sereke ji ê Sûriya, miletekî sereke ji pêkhatiyê Sûrî li ser xaka xwe xwedî doz, xwedî qediya wî heye, mafê wî heye, divê divê çarenûs bibe, divê çarenûsa wî diyar be, destnîşan bibe. Divê guhertina mezin a ev deh sala qeyrana Sûrî û bi rastî krîza Sûrî tiştekî gelekî xerab û mezin anî serê miletê Sûrî bi tevayî û di nav re Kurd. Ê me em weke Kurd bi rastî têne xuyakirin ino li ezmanan e ne li ser erdan e. Em tiştek li ber çavê miletê me xuya nake, tevgera siyasî xuya nake ino mumkin e qezencin çê bibin an mumkin e dewletin ji vana xwe bikine xwediyê miletê Kurd. Ev kê wilo siyaseta çewt û xerab û ji destpêkê hetanî niha îtîfa rêkeftinê wa bi rejîma Beşar re û rêkeftinê wa bi hilfa Emrîkî re û rêkeftinê wa bi Îranê re û bi Rûsya re û bi di bin ve bin ve bi Tirkiya re bi ve hemû dewleta re elesas şatir xwe xwe jêhatî dikin û xwe şareza dikin ino wê leyîstka bikin. Leyîstkê wana jî ji armanca we ya sereke çawa partiya xwe bihêlin xwedî hêz an xwedî nav an xwedî hidûra wê û tiştekî qezenc bikin çi pere bin çi tiştê we. Ji aliyê qediya kurdî ve. Ti qezenc ji doza kurdî re bi vê siyaseta PYD û menzûma pkk bi dest ve nayê. Berevajî wêna bi ji heme aliya ve zirar û xisar tên ji miletê kurd re. Ji ev lotikê çêbibe, ev eva niha li dar e û xeyrê wê jî çêbibin û xeyrê wê gelek çêbibin. Bi vê siyaseta ku PYD li ser dimeşê, nahêlin ku tişt destkeftin bi destê miletê Kurd ve were. Reşayîkek xuya dike ji dûv siyaseta we û ji bo tiştê ku xirabê ku kirine û wêran û xirakirina anîna bi ser miletê Kurd ji aliyê xwendinê ve û leşkeriya neçar û bazdan û aborî û baz tiştek nehiştine ku ku di rehetîk çêbibe di mentiqê de ji Mamoste dawî pirsyar kesayetîkî Kurd Mamoste dawî pirsyar tu dibêjî pêşa roja gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê gelekî reş û tarî ye. Derfet heye ku ev yek were guhartin û ev metirsî nemînin çareseriyek were dîtin em bêjin Helek wesat yanî di navbera her du aliyan de ku ev metirsî nemînin. Sînaroyên ku karesetên ku çû çêbûne careke din dubare nebin. Di nav her du aliya kê de? Kîjan aliya? Yanî hûn wek enekesê pişniyarekê pêşkêş bikin ku ev metirsî nemînin. Metirsiyên operasyoneke leşkerî yan jî derencamên wê li ser gelê Kurd. Belê. Ême ez dibêjim hîç hêvîk ji ji hezarî an ji melyonî yek jî hêvî li ser siyaseta menzûma pkk û PYD'ê ava nabê ku qezenceke kurdî çêbibê an jî ku kurd ji vê rewşê derkeve. Siyaseta Encumena Kurdî a di aliyê navdewletî û mihwere opozisyon û îtîlaf û û Cinêfat û û destûr komîta destûrî û a destaya danûstandinê wan e yanî mihwerê navdewletî ew ne di nav çareseriya giştî a Sûrî de wê çareseriya qediya Kurdî di nav re wê werê gomana me wê bibe di gor daxwaz û û lebata û siyaseta ku anekesê li ser dimeşê. Tevî gotê xuyakirin ino tiştekî berçav nîne rast e, ji Sûriya tevayî re tiştekî berçav nîne lê di bi giştî çareseriya siyasî ew hemî dewlet û Umem Mutehîde û ê herêmî û ê zilhêz û ê ku destwerdanê di rewşa Sûrî de dikin dibêjin çareseriya kotayî yanî a dawî her divê siyasî bê, di çareseriya siyasî de qediya kurdî jî di nav de ye wê cihê xwe tê de bibînê li dûv siyaseta encûmena kurdî berevajî siyaseta PKK a xirab û a pîs ku aniye serê miletê kurd û di encamê berçav xirab dibe. Gelek spas ji bo mamoste Cedean Elî endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.